Em ê niha biçin Kobanê, nûçegihanê me Mihemed Mistefa li wir amade ye. Em binerin bê ka çi amadekarî ji bo oxirkirina Ziyad Heleb vê gavê tê kirin. Mihemed dema we xweş be, sibe dê Kobanê dagirtî be. Dê eger ne bi fîzîkî be, wê dil û mejiyê her kurdekî dîsa li Kobanê be. Vê gavê amadekarî çi têne kirin ji bo oxirkirina Ziyad Heleb? Belê Alan, şev baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanan. Yanî bi rastî ez dixwazim ji duh de dest pê bikim. Yanî wekû di dîmenan de jî me bi we re parve kir. Bi rastî duh bi dehhezaran ji gelê Kobanê her wiha gelê Efrînê ku li Kobanê dimîne ku çûn Şehîdliga Şehîd Dicle li wê derê pêşwaziya Fermandar Ziyad Heleb kirin. Yanî ez dixwazim taybet vê jî bêjim, yanî ji nîva bajarê Kobanê heya Şehîdliga Şehîd Dicle ku nêzî çar kîlometre hebûn, lê ev çar kîlometre bi temamî hatibû dagirtin bi gelê Kobanê û gelê Efrînê ku bi merasîmeke heybet ku pêşwaziya fermandar Şehîd Ziyad Heleb kirin. Ji xwe îr sibê jî wê bi merasîmekê û li gorî pêşwazîkirina wî ku me dît wê siba wekû te jî behs kir. Bi taybet ku gelek kes jî bi me re têkilî çêdikin ka wê merasîm di kîjan saetê de be, wê kengî be ji bo ku bikanibin ji herêmê din ên Bakur-Rojhilatê Sûrî em wê jî dibînin ku wê siba hejmarekî pir mezin li bajarê Kobanê hebe da ku bi merasîmekî heybet layiqî fermandar Şehîd Ziyad Heleb ku wê oxir bikin. Bi taybet siba di saetên sibehê de wê bi def û zirneya Efrînê wê hene ji bo Şehîd Ziyad Heleb wê were çêkirin. Piştî wê êdî wê cenazeyê Şehîd Ziyad Heleb wê berê wê bidin şehîda Şehîdliga Şehîd Dicle li wê derê jî wê merasîma oxirkirina wê were lidarxistin. Wê di ev merasîm wê di saet danzdan de were darxistin. Ji xwe Merasîma sibê ne tenê wê merasîma oxirkirina Şehîd Ziyad Helebê her wiha wê şehîdên din jî li kêlek wê hene ku ew jî yê berxwedaniya Şêx Meqsûd in ku Şehîd Leyla Qasim her wiha Gerîla Amara û Şehîd Malik wê ew jî bi Fermandar Ziyad Heleb re wê ew jî wê werin oxirkirin li wê derê. Ji xwe em ê bi awayekî zindî wê merasîmê bi we re û temaşevana re parve bikin. Yanî bi rastî ji duh ve ku Şehîd Ziyad Heleb mîvanê Kobanê ye ku gelê Kobanê bi tevahî pêşwaziya Wî kir her kesî dikanê xwe girtin sibê jî wê careke din wekû xwedîderketina li şehîdan wê bi awayekî girseyî, bi awayekî heybet ayî bi awayekî layiqî fermandarekî wek Şehîd Ziyad Heleb wê merasîmekî liyaqî wî siba wî oxir bikin. Nûçegihanê me Mihemed Mistefa gelekî spas we agahî û hûrguliyên Oxirkirina Ziyad Heleb û hevalên wî sibe li bajarê Kobanê bi me re biparve kir.